Belê. Amarên asayîşa Rojavayê Kurdistanê yên Rêveberiya Xweser di sala 2022 de yanî di sala 2022 de asayîşê çi operasyon pêk anîne, di wan operasyonan de encam çi bûne, amar, statestîka îhsaiyatê herî dawiyê di sala derbasbûyî de derxistin, di hemû salê de çi çêbûye, çi çênebûye. Li Rojavayê Kurdistanê di salekê de çend tawanên kuştinê, çend yên dizînê, çend kes bi tohmeta bazirganî yan jî bi karanîna madeyên hişber muxediratan hatine girtin. Her wiha di raporta asayîşê de çi hatiye gotin ji we re tînin ser ekranê. Li gorî hêzên asayîşê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê yanî li navçeyên Rêveberiya Xweser hêzên wan bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û li gel hevpeymanan gelek operasyon li dijî şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî encam dane. Li gor ku asayîş dibêje 76 şaneyên DAIŞ'ê, grûpên DAIŞ'ê hatine jinavbirin, 67 bombeyên çandî hatine pûçkirin, du otomobîlên bombekirî jî ji nav hatine birin. Her wiha 44 operasyonên hevbeş li gel hêzên HSD, YAT yan jî Yekîneyên Antîterorê û hêzên hevpeymanan jî hatine encam dan. Madeyên hişbir di sala 2022 de jî 2037 dozên madeyên hişbir gihîştine destên asayîşê ji wan. 535 dozên bazirganiyê, daweyên bazirganiyê çêbûne. 387 dozên handana xelkê ji bo bikaranînê yanî xweşkirina rê xweşkirina xelkê ji bo ku madên hişbir muxadiratan bikar bînin teşrî kirine yanî 1115 dozên bikaranîna madeyên hişbir muxadiratan hatine vekirin. Hêzên asayîşê di sala derbasbûyî 2022 de çiqas madeyên hişbir desteser kirine? Vê ji we re pêşim. Di ekranê de jî di vîdeowolê de di vê grafîkê de diyar e 559,401 gram heşîş hatiye desteserkirin. 386,241 heb hebên muxediratan hatine desteserkirin. 184,596 gram krîstal hatiye desteserkirin. 144 tovê heşîşê, toximê heşîşê û 534 gram heroîn ji aliyê asayîşê ve hatiye hecizkirin, hatiye desteserkirin. Di sala derbasbûyî de çend cînayet çêbûne li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê yanî deverên Rêveberiya Xweser. 1318 dizî çêbûne, yanî car dizî çêbûne. Asayîş dibêje wan piraniya kesên ku dizî kirine yanî diz girtine. 216 sûcên kuştinê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêbûne. Di wan sûcan de asayîşê çend kes girtine? 351 kes girtine. Her wiha asayîş dibêje operasyon li dijî bazirganên çekan, tacirên çekan jî çêbûne. Çi çêbûye? 686 perçe çek, Klaşnîkov, demençe, çift ji aliyê asayîşê ve hatine girtin. 49 bombe hatine girtin, hatine desteserkirin. Çi çêbûye wekî din li gor ku asayîşê dibê, asayîş dibêje? Sextekarî çêbûye. Çi sextekarî? Sextekirina pereyan, sextekirina perçeyên şûnwarî yên dîrokî. Ji ber daketina nirxê lîreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî bi taybet yan jî pereyên biyanî, gelek kesan dolar sexte kirine, pereyên Sûrî sexte kirine. Asayîş dibêje wan çi di encamê de, di encama operasyona ku kir dest pê kirine çi kirine? 473 hezar dolarên Amerîkî girtine, sexte bûne yanî. Asayîş dibêje di sala derbasbûyî de wan 68 binêrin 68 perçeyên şûnwarî heciz kirine, girtine. Her wiha 151 kes bi sûcê sextekariyê ji aliyê asayîşê ve hatine girtin. Çend endamên asayîşê di sala derbasbûyî de canê xwe ji dest dane yanî di van operasyonan de. Dibêje asayîş dibêje 69 şehîdên wan hene. Ji wan pênc endamên asayîşa jinê canê xwe ji dest dane şehîd bûne. 41 birîndar bûne û di nav de. Endameke asayîşa jinê di nava birîndaran de hebûye. Tablo dirêj e we dît di 2022 de asayîşê çi kiriye çi nekiriye di nava 5-6 deqayên de me ji we re anî ser ekranê pêşkêş kir.